Cejna Remezana pîroz nêzîk dibe bi ser gelê misilman de û penaberên Rojavayê Kurdistanê yên li kampa Domîz li bazarên kampê digerin bo dabînkirina pêtiviyên cejnê û kirîna kelûpelan. Lê kêmbûna kar û nebûna pera astenga ji xelkê re çêdike tevlî kêmbûna nirxê gelûpelan li gor nerîna xwedanê dikanan. Ji ber hejmara xelkên li bazara geleka lê kirîn kêm e tevlî hebûna hemû pêtiviyên cejnê. Xwedê esarê gelekî munasib in û hereka gelekî heye. Bîne xelk û alem gelekî çin û tên û kar û barê xwe dikin ji bo eydê. Rixmî vê ezmahe jî hereka baş e. Yanî hereka îsal ji par gelekî çêtir e. Yanî par berî eydê bi sê rojan ji nû hereka çêbû. Bes îsal eva hê heşt roj deh roj mana hereka weke eydê. Yanî tu dibêjî key siba eyd e. Xwedê eqbala alemê îsal alem gelek hene û si'ir erzan in. Gelek erzan par û îsal ferq gelek heye. Alemê par din nedikir bikirin biha bû. Îsal hingî alem elimê ticara û cih nas kirin û bidaat ji gelek ji Qamişlo tê. Xiradê erzan in ji hê cimlê me cimlê dîtine tên. Heyva Remezana pîroz taybetmendiyek wê heye bi taybet ji alê hûrkirina pera ji bo xwarin û vexwarinê û kêmbûna kar li heyva Remezana pîroz bandora xwe tavêjê li ser kirîna kel û pelên cejnê û gelek sedeman bi xelkê re çêdike. Ferqa îsal û par wek mîsala me kurdî dibêje ew warê bes ne ew biharê. Yanî nefsê wi milet ne, nefsê wê alemiya kempa domîz, nefsê wa însanan e, însanê par jî hatin sûka û îsal jî hatin sûka. Lê ne ew biharê ji ber sebebê reîsî kêm şixul e. Miedilê însanê me yê li kempa domîz yê par wek vê tarîxê, vê çaxê wextê dişixulîn belkî miedilê wa zîdî 80 sedan wî. Îsal ne wek her sal. Îsal iqbala alemê ser cila kêm e. Sedema feqîriyê û kêmşixuliyê û sedema penaberiyê û êş û azarê tê de dijîn. Li gor nerîna xelkên kampa Domîz ku wetayê aborî yê ku Herêma Kurdistanê tê re derbas dibe û kêmbûna şixul bandora xwe tavêje ser jiyana xelkên kampa Domîz bi taybet di dabînkirina pêtiviyên cejnê de. Ji kampa Domîz, Cemîl Osê, Ark.